ev lezzetlik. Kur'an tiştê xuyana. Tiştê bê şük û bê şübhet û bê rey û bê zın û bê texmîn û bê xewn. Ha ev gelî bira yek ji wan tiştê di Qur'anê de pir zikir dibe qedrê seriye, qedrê aqile, qedrê mêjiye, qedrê hişyariye, qedrê waiyê. Conscience. Vay. Şiari. Ha evana qedrê piraya cemallah. û ev rêya her tiştî ye. Ev rêya her tiştî ye. Tu bigirî çi? Tê bi vê conscience'a ha bi vê awareness ha bi vê şiariya hanê têkî. Evana qapat, xilaf, perde çû ser işe de xerab. Diketi risk de. Diketi tehlikê de. Şiyan.